پیشیا چکدارên Daesh bikevne nava Sinûrê Şingalê û nahiya Sinûnê da. Zêdetir ji 120,000 serên ajalê li wê deverê hebûn. Lê di nûkê da bitinê 20,000 serêt ajalî mayne. Evên çûyî jî zêdetir bû parêzgehên Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hatine rawanekirin. Lê ew 20,000 mayî jî ji nûkê da piştî bûrîna hejmehan rêveberiya fîternerî ya hewa faksîndanê bû dest pê diket. حتى انه تقريبا 1000 بزيمه تلقيح قريها وامد بردوام من وافروجي تقريبا 2000 ما تلقيح قريها تقريبا 11000 ما تلقيح قريها حتى نوكا وامد بردوام من السيرفيكاري حتى منطقه كامل بكنش فين خوشي هوا فاکسیندانê zêdetir ji 11 rojaya Lêçiyayê Şingalê û Sinûrê nahiya Sinûnê da kar diket. Lê beşekê zor ji xwedankerên merî dikevne Sinûrê nahiya Rebîe ku heta nûke ew yê dîrin ji her xizmetguzariyekê û hêşta hewa faksîndanê bi ser mer û malatê wan da nehatiye. حنا قبل نبيع العجيب برينوكا ترشو تاولي مايب مفابو ودهات بو مجيتات لينوكا زور دمرن هر واساشير و ماستنوان ام مفاجينا ورگرين چونكي برهمي ما ناچتا چه بازارا و هوا فاكسين دانجي هشتا سردانا ما نكريه ام چا ورد كين سردانا ما بكن داكو آجال مكين بمرن مستفادين حنا بس حاليا ماكو لا يجي حتى ربيع ما قدرنا ندخله Lêdîv pîverên zanistê ajalê divêt her 6 meha ajal bihête faksîndan. Evan vaksîna rolekê giring ye ku peydakirina bergiriyê bi van giyanewera dijî van nexweşiya. Hinek nexweşî tengered vegirin û dijwarin û metirsîdarin û ek ji wan nexweşiya we ev rûke ku ev vaksîna tête bûkirinê evan bêne FMD yan ku Hemar Qeleîya yan ku em Kurdî bêne şebekî û tabekî yani nexweşiyeke ser asê alemê hemîşkê ziyanê aboriyet mezin digehînte aboriyet we welata. Devera Şingalê û Sinûnê û Rebîe ji wan devera yêt ku here baş bi xwedankirina mer û malatî. Lê ev e pêdivî çavdêriya dewletê ne da ku mifayê wan bi şêweyekê tenduristî bigihîte hemî hawlatiyan. Piştî hêzên pêşmerge şa ji mareka zor ji gund û komelgehê Şingalê kontrol biket, ji nû jî yekên îdarî hêdî xizmetguzariyê xwe digihîne wan komelgeha. Eva ku têtekirin ji nûke hewa faksîndana ajalî ku piştî çend mehê çekdarê Daesh ev devere kontrol kirî êkem cara têtekirin. Karvan Alê Rodaw